Baş guhdar û bînerên hêja wek ku hûn dizanin her roja pêncşemê em roniyê davêjin li ser berhemek nû ji berhemên hunermendên xwe. Belê berhemek nû bi navê Ev Keç derketiye ji her du hunermendên hêja Rêzan Murad û Viyan Reşîd derxistine ta ku em bêhtir agahî nas bikin wê hunermend Rêzan Murad biriya telîfonê tevlî bernameya me bibe lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek ji strana wan guhdar û temaşe bikin. Ev keçara min e yarê lê delê lê Cana dilê min e canê lê delê lê Ev keçara min e yarê lê delê lê Cana dilê min e canê lê delê lê Hey vûroka min e were lê delê lê Xewna emrê min e yeman delê lê. Ev xort yarê min e yaro lo dilo lo Gilek çavê min e cano lo dilo lo Ev xort yarê Belê niha jî hunermendê Kurd yê ji Amûdê Rêzan Murad biriya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Roj baş mamoste Rêzan. Roj baş, roj baş. Sibeha te bi xêr bû, spas ji bo tevlîbûna te û pîroz be ji bo berhema te. Spas ji bo û her hebe. Gelek spas ji bo te. Destpêkê em nas bikin mamoste Rêzan ji kengî tu amadekariya derxistina vê stranê dike? Bawerim yek ji albûma te ya îsal 2025 an. Ew bi xwe albûm ji destpêka sala 2025 ez stran gelek jê amade kirine û hîn jî amade dikim. Derxistina albûmê ji berî teqrîben mehekî mehekê min dest pê kir ji stran yek bi yek ez bela dikim. Ev jî yek ji heft strana ye. Baş e. Niha em nas bikin ji bo guhdar û bîner nas bikin gotin û awazê vê stranê her wiha jî tomar kirin. Stran berhemê me bi tevahî û ev strana jêk jê ez xwe gotin û awazê ez datînim. Ez li ba xwe tomar dikim. Dibistana muzîkê li cem me heye li Almanya li bajarê Regensburg. Ez stranên xwe bi xwe ez çê dikim. Amûrê muzîkê jî bi tevahî ez lê didim. Belavkirinayê da beşa muzîkê giş ez bi xwe çê dikim. Gelekî baş e. Mamoste Rêzan niha te anî ziman ev yek ji berhemên albûma te ya îsal 2025 an. Niha bawer im her sal tu berhemekê yan albûmekê derdixîni. Her salê ez dora ji 10 heya 15 stranê nû ez derdixim. Belê. Bi du şêweye ya ez dikim albûm li meha hefta heşta di wê salê de ez dibelişim yek du yekê ez bela dikim. Ya ez her mehê ez stranekê û klîpekê nû ez bela dikim. Baş e niha meha hefta yan heşta te albûma xwe yan hemû derdixînî yan jî klîp her mehek? Klîp hinek jê amade ne cahiz bûne. Yek jê meselen diriya kanala wir dixwazim bêjim îro saet pêncê êvarî bi tewqîta Almanya saet şeş bi tewqîta Rojava wê klîpa a pênca strana pênca ji vê albûmê wê dakeve bi navê Xerîbî. Baş e. Her her di hefta sê hefta strana stranek nû klîpek nû zadixim ji vê albûmê. Baş e. Niha bi giştî mamoste Rêzan ji bo arşîvkirinê û guhdar nas bikin jimara berhemên te çend in yan jî wek albûm çend in? Tiştê heya niha min belav kiriye 96 xweş çêbûne û tiştê min tevahî çêkiriye ser 106 çêbûne. Çi ne hîn belav nekirine. Belê belê wekî klîp çend in jimara wan? Giş bi klîp in, tiştê ez bela dikim pirê wan bi klîp in. Belê belê. Baş e niha ji xwe wekû te jî anî ziman hemû stranên te ji gotin û awazê te nin. Ev xalek gelekî balkêş e. Li rex vê jî mamoste Rêzan tu naramî ku di dema bê di têkliyê bi helbestvanên din yan muzîkjenên din, awazjenên din jî têkliyê bike. Gelek awazjenên din wek rehmetiyê berî Fetrakê çû rehmetê dirobe ew çû ber dilovaniya Xwedê mamoste Şevger Mîrza têkilî mir kir çend stran jî ji mir şandin mixab derfet çênebû em tişkî bi hev re amade bikin em tomar bikin çû ber dilovaniya Xwedê. Bi stran li cem me bi xwe ew wek bêjin hêza afranî li cem min xurt e. Ez strana bi xwe gotinê wan, awazê wan, tomarkirina wê, jinîna amûra girs ez bi xwe şê dikim. Ji ber vê yanî me bêjin wek bileks êk ji wan lazim bi tişkî ji min bixwazin. Tiştê me afirandine giş li ber wan e. Gelekî baş mamoste Rêzan ev ev hêza afirandinê ji bo çêkirina awazan yan jî ji bo nivîsîna gotinên stranan gelo bêtir jêdera wê ji ku hatiye ew hêza han? Ev hêza han ji piçûkanî de ez bi muzîkê bi gelkî girêdayî bûm. Ez hîn zaro bûm, xalekî min hebû çû rehmetê, 27 salî Halis Pêrşê bû çû rehmetê. Li tembûrê dixist, timî li pêşa min distira, kêfa min gelkî jêr ji musîk ji muzîkê hat diriya wî re. Îja min jî dest bi tembûrê kir, dûr min raşt ûdê, min raşt qanûnê, min rahişt cumbişê, keman û ev alatên din jî. Her me aletek alavek neh me dest pê dikir hêzek dida me. Me me tişt neh tê didît. Min stranê ê berê jî goxtê min lê dida ez giham emrê yanî 21 22 dua ez giham qenaetê ev stranê berê nema tiştê ez dixwazim bêjim dernaxîne yanî ew stranê berê li gorî dema berê bû. Ji ev tişta hişt ez bêtir tişê nih çêkim, tişê bêtir li gorî serdema nû. Baş e. Niha wekî tişên nih û mijarên nih ji bo berhemên te dema bê di tişên nû henên mamoste tu diramî ku tu derxîni? Wek min got di hîn albûm bi temahî bi tevahî me belav nekirî. Çar berhem jê me belav kirine, berhema pênca jê wê îro saet pênc êvarî bê belav kirin. Ser kanalê YouTube, ser Facebook, Instagram wana jî ez dadixim. Wê heft berhem di vê albûmê bê belavkirin. Wek min got her heft berhem jî ji gotina awazê min, ji muzîka min û ji berhemê dibistana muzîka rojhilatî a Regensburg. Belê. Baş e mamoste Rêzan li gorî nerîna te rewşa hunerî eger tu dişopîni nexasim li Rojava tu çawa dibînî? Rewşa hunerî ez dibînim ji alîkî di baş ev gelek mamostê muzîkê ne çêbûn li Rojava ez naxwazim av nav bikim gelek nifşên nûhatî fêrî muzîkê dibin gelek dengbêjên nûhatî çêbûne ji alîkî de ez dibînim vatişek pêşketî ye ji aliyê din di warê hunerî de û di afirandinê de pişkî rexnê me hene. Kerem bik. Yani ji alîkî de folklor tişkî gelkî baş e. Milet berê xwe bide folklor, stranê kevn bêjin. Ê gelkî kevn ê heta nexwe bê kê ji kê hatî derketina ev stranana wê hatine xwenîkirin wek ji aliyê mesela ji hêla Mihemed Şêxo ya Seîd Yûsif ya ji Tehsîn Taha vana ev tişkî baş e bes gerek em ji 20% 30 ser van tişta bisekinin ne ji 100% gelek Dengbêj û hunermend ê nih derkevin dengê wan gelkî xweş in. Muzîkekî gelkî paqij li studya disecilîn bes giş bûne kopî ji hev. Wê stranek heye mesela wê navê bi navê stranê Çewxê Min wê li gorî belkî berî 100 sal gelkî xweş bû. Car dijî em lê guhdar dikin wek folklor xweş e. 50 hunermendê wê ra bibêj. Herê ku her studyoyê nefsa wê stranê wê dabeşek dabeşkirinek ne bi tewzîek ne wê carî nefsa stranê kopî bike. Bêge tişkî nih biafirînin îja gerek afirandin ji wilo xurtir be. Ez bi vê re. Xalek baş e. Kerem bik berdewam bik nerîna xwe. Belê. Xalek girîng mamoste Rêzan di derbarê vê nirxandinê. Li gorî nerîna te ew lîstin bêtir yan jî divê bêhtir 100% tekez bibin berî ku berhemekê derxînin ji jêdera wê strana folklorî yan tu behsa mijara dema ku tu bê awazeke nû bide vê teksta stranê yan jî ji jêder Tu li ser awazê bêtir bisekine, çi belavkirina muzîkê bi yan jî çi îqa û rîtma wê bi. Bêtir li ser kîjan xalî tu dibêje gerek bêtir li ser bisekine? Ez ne ez belkî te şaş min fêm kir. Ez dibêjim bi şekil am wextê gi ser stranê nih dixwazin derxînin gelekî stranê folklor hat yanî 90% ji berhemê ginû tê çêkirin îro ro di nav kurda de giş bûne stranê folklor yanî Tiştê nûje neman, tiştê li gorî serdema nû hindik tên çêkirin. Û stranek kevn heyî wê 50 hunermend bên giş herin stûdyo nefsa wê stranê kopî bikin. Yanî di xîlala ez bi belkî di meha çû de bi nerî sê hunermenda strana Bûkê Delalê nih kirine. Çima çima ne tişkî nih çêkin, tişkî nihtir ne tişkî folklor. Çê folklor wê şaxê bi erkê xwe rabûn, gotin û awaz wê şaxê danîn û çû li gorî wê demê. Çima tiştê nih çênakin. Baş e. Ez name ev e. Belê belê. Niha bawerim komek we heye li Elmanyayê hûn konsertan li dar dixînin. Rewşa konserta li ba we çawa ye mamoste Rêzan? Konsert me grûpek çêkirî ji sala 2019 de ji pirê wan şagirtê min in ji Elman in û ji xênî Elman e ji Kurd jî henin. Ew fêrî van amûrê min î rojhilatî kirine wek sazê, wek ûdê û hene ew bi xwe mamosteyê yek ji nav wan navî mesela Martîn bi xwe mamosteyê piyanoyî min fêr kirî çilo piyano karibe bi vê muzîka rojhilatî me lêxe. Ew bi xwe jî li ûdê jî di li cem fêrî ûdê bû. Em konserta li Elmanya li gelek ciyan em lê didin bi taybetî li Bavarya bi cihek em lê ne. Em carna em dirin muqateyên din li Elmanya, em carna wek Dortmund, wek Bremen, em carna dirin dewletên din wek Çîk. Konserta pirê em bi navê muzîka rojhilatî û bi taybetî ji ber ku ez kurd im, bi rengê kurdî xurt em konserta li dar dixin. Baş e, niha me behsa klîpa te nekir mamoste, niha we çawa klîpa xwe çêkir? Ev strana ev keç, ev şagirta me Viyan Reşîd ji Efrînê ye, dengbêj jî û ev zêdî sal û nîvek korsa kemanê li cem vekiribû di riya online re. Ew bi xwe li Almanya rûniştî bes ji ber xwendina xwe salek bêtir çûbû Brîtanya. Îca min evî dengê gelkî xweş min jê re got min got stranek heye wê gelkî bi dengê te bikeve tu bixwaze em karin Çêkin goa û ca min stran amade kir û min tomar kir û min cihaz kir û min jêr şand. Rabû ji bo bes dengê bêg pêr bistrê ji Brîtanya lê xistî hatî ji min bêtirî 1000 kîlometrî bi teyarê hatî. Belê belê. Dengê xwe avêt ser û piştî wê bi dora mehkê jî me carek din car dî hat û me klîp çêkir. Baş e dêmek berhema wê yekem e. Ya viyan baş e. Gelekî baş. Mamoste niha te anî ziman ji bo em nas bikin. Berhemên te bêj xwe ji vê albomê te got wê heft bin niha wê îro ji ya pêncem jê derkeve yan jî wê navê çi bi? Ya ku îro ji derkeve. Xerîbî. Xerîbî. Îro navê xerîbî. Gelekî baş. Niha wê du berhem dema bê derkevin. Û bi dû jî di merhem hene jî ew jî bi rê de ne û ew jî derkevin. Baş e. Ew navê wan tu niha nabêjî. Na bira bimînim facia. Bera nişka be be. Di belê mamoste di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî kerem bike. Ez gelkî spasiya we dikim. Spas ji bo keda we û ez bi hêviyê me di riya we re timî hunera resen bigihê xelkê û timî Hunera kurdî û zimanê kurdî di riya wek radya we û di riya timî wilo pêş ket. Gelek spas yek ji armancê me ev e mamoste Rêzan Murad hunermendê kurd yê ji Amûdê ji Elmanyayê tu bi me re bû bi riya telîfonê gelek spas ji bo te û her dem hûn serkeftî bin. keça ra min e yarê lê delê lê cana dilê min e canê lê delê lê ev keça ra min e yarê lê delê lê cana dilê min e canê lê delê lê hey vûroka min e were lê delê lê xewna emrê min e yeman delê lê. Ev xort yarê min e yaro lo dilo lo Gilek çavê min e cano lo dilo lo Ev xort yarê min e yaro lo dilo lo Gilek çavê min e cano lo dilo lo Xwîna rihê min e were lo dilo lo Hêviya emrê min e yaman dilo lo. Min devê te tenê yarê lê dilê lê Ser te têm kuştinê canê lê dilê lê Min devê te tenê yarê lê dilê lê Ser te têm kuştinê canê lê dilê lê Rû evîna min ê were lê dilê lê Xweziya li gerdenê yeman dilê lê. Heme ji bo te tenê yaro lo dilo lo Bavo min bi dinê cano lo dilo lo Heme ji bo te tenê yaro lo dilo lo Bavo min bi dinê cano lo dilo lo Xweşiya vê hebûnê were lo dilo lo Te nadim bi dinê yaman dilo lo. Evîn para me ye yarê lê dilê lê Hêza dilê me ye canê lê dilê lê Evîn para me ye yarê lê dilê lê Hêza dilê me ye canê lê dilê lê Çavê min li te ye were lê dilê lê Gul rûkê te xwe ye yeman dilê.